Nebêje babo dinya alemê we dikin yanî çi em jî dê we keyn. Baş e eger eve xelet ba, meqûl ev dinya hemî we biketin, meqûl ev mirove hemî we bikin. Ma ji kî ve qiyasê duristî û xeletiyê gelekî û kêmatî ye? Qiyasê duristî û xeletiyê heqî ye. Heqî digel bît ê heq e ez kê bila êkê bi tenê jî bît. Entel cemae welew kunte wehdek wekî Îbn Mesûdî gotî radiyallahu anhu. Tu yê cemaet î, tu yê li ser rêka heq eger tu bi tenê jî bî. Bajêrekê hemiyê de tu bi tenê jî ser wê rêkê bî madem heqî ye delîlê digel tu yê ser heqî ye. Bila êdî hemî kiryareka dî bikin, tişekê dî bikin xeyrî wê. Tu bi gelekiya wan bi ser de neçe. Her wisa bila bêsebrî bo te çênebîtim kêmiya hevala li ser rêka te. Yê berdewam be li ser rêka heq. Guhdariya gaziyê wan kesa neke ew ê di berê te dene rêka xelet û xirabiyê. Yanî gelek cara ma got eger nimûnekê em bîn. Meselen direwek e. Direwekî ji direwa. Ya noke ya navbeyna du kesa de. Ev kes e û ev e, her du vê gunehê dizanin. Baş e, ev guneha henê helal e an heram e? Taban heram e. Du kes tune zanin. Baş e, piştî hingî wan du kesa gote sê dî, çarê dî belav bû. Bi hezareha mirova zanî. Wextê geleka zanî ma ew heram dê helal bît? Nexêr, heram her heram e. Vija êk biket an dinya hemî biken, her xeletî ye. Tu bi gelekiyê wan bi ser de neçe, rêka xwe ya heq bigire, dînê xwe bigire, guhdariya gaziyê tu wana neke da te li ser rêkê laden.